Serdana rayedarên Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partî û partiyên opozisyonê bo bajarên Bakur zêde bûne. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu yekem car hat Çewligê û li bazara bajêr serdana dikandaran kir. Çavuşoglu li Zanîngeha Çewlikê di Konferansa Polîtîkaya Tirkiye ya Derve ya Mirovî de got, Tirkiye di cîhanê de li xaleke stratejîk e û divê bihêz be. Çavuşoglu da zanîn ku pirsgirêkên aborî hene û ji bo çareserkirina van pirsgirêkan dixebitin. Geçmişte de krizler oldu. Bunları inşallah aşacağız. Îro li hemû cîhanê nirxên kelûpelan giran bûne. Ne Amerîka ne jî Ewropa dikare pêşiya giranbûyînê bigire. Pirsgirêkên aborî hene. Ji bo çareserkirina pirsgirêkên aborî em û hevkarên xwe dixebitin. Hizûr û îstîkrar ji me re nebe, nabe. Em ê van pirsgirêkan çareser bikin. Da ku Tirkiye li navxweyî derve bihêztir be, divê em zêdetir bixebitin. Rayedarên AK Partiyê di serdanên xwe de behsa xizmetguzariyên ku di heyama desthilatdariya hikûmetên AK Partiyê de hatine kirin dikin û ji bo hilbijartinên giştî yên 2023an daxwaza piştgiriyê dikin. Gilî û gazindên şêniyên Çewlikê ji giranbûna nirxên kelûpelan heye û ji rayedarên hikûmetê daxwaza çareseriyan dikin. Istekmar zayıf. Durum belli, wan eşkin geçim bik. Yani per millet nimet, per kıymet periz nimet. Tu verci pe 3 milyon şer market, tu zar market poşet kir de vejene. Ta kişin tu yo parça gin veji. Yani beklenti ma rek zaf. Yani öncelikle gelen durum millet olur. Siyaset de iyi xorzayın. Ya valla herçi dünyada ki ver fayda bütün. Bomboş. Ki ca ki dive bire. Ancak Xwedê yardımcı be. Ez avon boyak me seqet biz ma hot birê zewicnê inkêz di qij minê eniyeşken bizewic. Yo 60 yo 40 milyar. Ez çi qed bizewic? Ya durum çin ya. Durum perşon. Serjimêra Çewlikê 165 hezar e. Di hilbijartinên Serokkomariyê yên 2018 de namzetê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan 66.7%, namzetê HDP Selahaddin Demirtaş jî 23.5% dengan wergirt. Sê parlamenterên Çewlikê hene. Du di destê AK Partiyê de, yek jî di destê HDP'ê de ye. Li gorî nirxandina şîrovekarên siyasî, heger ku AK Partî çareseriyeke ji qeyrana aborî re peyda neke, dê dengê wê kêm bibin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Çewlik.